Dostaniya hesp û mirovan dostaniyeke kewnar e. Di demên şer de mirovan ji qeda û belayan xelas dikin, di demên şahiya de ji zûtirikê mirazan digihînin hev. Di zarokatiyê de me bi tenê navên qehremanên destana ji ber nedikir. Di heman demê de me navê hespên wan jî ji ber dikir. Navê hespê Rustemê Zal Rexşê Belek bû. Yê Dewrêşê Evdî Hedwan, yê Cembelî Xemrevîn, yê Ferzende Beg Eznawir bû. Ez ji wan yekî zêde bikim. Navê hespê Zezê qehremanê çîroka min jî Kakas e. 65 sala şûnda dema ku apê Zezê behsa Kakas kir, kelo girî bû. Zimanê wî negeriya, giriya. Çawa dibû mirovekî 65 sala heznîtiya hespekî bikişanda. Apê Zezê li Qersê, ji gundê Wezê, kurê Mîroyê Elê ye. Dema ku rêwîtî bi peya, bi firxûna an jî bi pişta hespan e, mala Mîroyê Elê qonaxa mêvanan e. Kerî û sirûyê wan hene, li çiyayê Çîftele re diçêrin. Gîhayê bîrlîga mala Mîroyê Elê dibe behra bêbinî. 40 tirpankêş 40 rojê tirpanê dikişînin. Hil didin, datînin, dixwin, didin xwarinê, kêm nabe. Xwedê aveke, hê jî zêde dibe. Di nava vê hebûnê de bayê xortaniyê li apê Zezê digere. Di sala 1969 de berê xwe dide Almanyayê. Cihoa hevjîna xwe û zaran li gund dihêle. Li pey re jî malbatê nabe. Çay hebe Ciho wek xasiya xwe ye Elê jineke jêhatiye. Ji ber wê apê Zezê arxayîn e. Malê ji roda neçe, dê ji rêva here. Bavê malê wek mêvanê malê li salê carê tê malê. Ji wan mêvandariyan yekê de ez çûme serdaniya wî. Mesele vebû, min jê re behsa çîroka Qedrîcan ya Seyê Zozana kir. Wî jî ji min re behsa hespê xwî Kakas kir. Hespê 65 salan berê. Pir nekişand, kelogirî bû, zimanê wî negeriya, giriya. Apê Zezê dema ku hêj 16 û 17 salî ye, hespê wan ê pê barxana şivana dikişînin iş dibe. Mîrobek li Qersê diçe meydana hespa ku hespekî bistîne. Hespek bala wî dikişîne. Hespekî kumêt û tijî ye. Kapên wî spî ne. Di destê du xortan de ye. Ya ecêb kirina xortan e. Hesp serê xwe bilind dike, xort hevsarê wî bi hişke hişk berjêr dikişînin û bi kulman serê wî didin. Mîrobek hêrs dibe. Dibê kuro lawo ev malê diziyê ye, hûn çi ji wî hespê dixwazin? Xortê mezin dibêje heşa apo ev çi gotin e? Ev hespê bavê me ye. Bavê me jî ji Çerkezekî standiye. Bû qasitê canê bavê me, me jî got heywanekî ziyankar e em ji derê xwe derxin, birfoşin. Dema bavê wan suyar e, hesp ji nişkava direve tewlê. Bavê wan serê xwe xwar nake, natika wî serderê dikeve, serê wî dipelixe û dimire. Bazara wan hev digire. Mîrobek hespê distîne. Navê wî dipirse, dibêjin Kakas e. Mîroyê Elê Kakas hil dide, tîne, dide destê şivanan. Barxane kişandin zora Kakas diçe. Di nava çend mehan de dihele, parsiyên wî tên jimartin. Pişta wî kul dibe, dikuxe, dihênije, av ji dev û pozê wî diçe. Rojekê dehatek heye li Wezê. Dê ji gundê Cînar Taşkofê bûkê bînin Wezê. Xort ji bo balîfê bûkê bînin hespên xwe yên herî revok siwar dibin û berê xwe didin Taşkofê. Balabegê kekê Zezê jî hespê bavê xwe zîn dike dê pê here. Zezê jê re dibêje tu zewicî yî, ez ezeb im, bihêle ez pê herim. Balabeg jê re hêrs dibe, hespê zengû dike û diçe. Dilê Zezê kirekir e, ew jî dixwaze here, lê çawa? Çavê wî. Hespê Kakas ê li bintara malê tewlandî dikeve. Ew jî zane bi vî halê Kakas nikare balif bîne. Lê qet nebe dê here Taşkofê bibîne. Hema diçe, sirkê vedike, bê cil û bê gem parçeyek zîncir davêje pozê wî û ew jî berê xwe dide Taşkofê. Heya ku xwe digihîne ber derê mala bavê bûkê, siwar ji balîf hil didin û derdikevin. Lê kakas xwe davêje erdê, ranabe. Zezê li ber serê wî dikeve çoga, serê wî miz dide û wek zara ber digere. Kakas can kakas, bextê te de me derebe kakas. Çavê kê ku li wan dikeve, halê Zezê û kakas dikenin, qirfê xwe wan dikin. Kakas hêdîka serê xwe bilind dike. Û ji du hespa dinêre çi toz û dûman pey xwe hiştine. Hema ji nişkava radibe. Zezê bi zorê zeft dike û xwe davêje ser. Kakas serî dide ser hespa. Kes xwe pêşiyê xelas nake û hemûyan yeko yeko derbas dibe. Li pêşiyê bi tenê Balabeg dimîne. Ew jî Zezê ji bo nekeve pîşka Balabeg zîncirê hişke hişk digire. Nahêle Kakas jê derbas be. Balabeg dema li pişt xwe dinêre çi? Zezê bi hespê eşkolek daye ser wî. Qamçikî davêje rûyê Kakas. Kevir û kuçik wî barî xêr û xweşî we. Dîn dibe Kakas. Êşa qamçî, êşa zîncirê dide jibîrkirin. Zezê nikare Kakas zeft bike. Balabeg jî ji dû xwe dihêle û berî hemûyan tê ber derê mala Dehatê. Cotê def û zirna lê dixin, dawetvan destê xwe li hev dixin. Kakas qey ew qarê nebeziye. Guhên xwe fît dike, dêla xwe radike, li gorî qeydê def û zirnê direqise. Zezê hespê ji bavê xwe dixwaze. Bav jî hespê dide Zezê. Wê wextê Vebeya hespan hebûye. Kî ku hespekî nexweş eşke, guhên wî jêke û bibe bide dewletê, qasek pere distêne. Têk çûyîn zora belabek çûye. Ji bavê xwe re dibêje, Hespê kakas nexweş e, ka em eşkin û guhê wî bibin û perê wî bistênin. Bav hêrs dibe. Dibêje bi mehan e barê me kişandiye. Emegê wî ser me heye, niha jî belîf aniye. Em ê çawa eşkin? Ji xwe min jê ew da Zezê. Zezê hespê xwe dibe ba Mela Avdel. Mela Avdel jî hêla exlatê ye. Di dema xortaniya wî de Osmanî di derheqê wî de tiştên ne pak difikirin. Wextê birobiroya alayên Hemîdiye ye. Kor Huseyîn Paşa rê dide Mela Avdel. Dibêje heyfa xortekî wek te ji van deran here, dê tiştekî bînin serê te. Qers li wê gavê di destê Rûsan de ye, ew jî der tê, tê wezê, cîh dibe, dizewice û dimîne. Kes mesela wî jî nizane. Ya her kes zane ew e ku mele ewliyayekî Xwedê ye. Hem mela ye hem jî beytar e. Mela Avdel Destê xwe li ser govdê kakas digerîne, bi guhên xwe hinavê wî guhdar dike. Li dev û firnikên wî dinêre û dibêje, Ji dûzê hine yawanî heşa hurmeta cimaetê kermê dêwêr berhev ke. Serê hespê xwe cihekî bi mehkem girêde. Li ber pozê hespê xwe wan kerma bike qûç. Çend hêkan bişkêne, spîk û zerikên wan ji hev cuda ke. Spikê wan ser kerma da ke. Ser wê jî hine rûnê bi zir birijîne û êgir berdê. Bila ew dûyê wê bikeve dev û poz û hina vê hespê te. Ew ê lêxe wê kêm û av û gemara hundirê hespê te gişkî bîne birijîne. Pey ra di sîtilekê de kaya kewn bikelîne. Bi wê kayê û ava wê hespê xwe rind ka bişo. Bi zerikên wan hêkan û hine arva hevîrekî çêke û bikişîne kula pişta hespê xwe. Lê her roj wî hevrî rûn bike ku bila çermê pişta hespê te nequrçime. Du mehan hespê xwe di cihekî wisa bi tarî de xweyî bike ku bila qasî serê derziyekê renkaya royê nekeve hundir. Zezê hemûyan yeko yeko dike. Du mehan şûnda kakas dibe mesî. Tê ser halê xwî berê. Zezê kakas disa dibe ba Mela Avdel. Mela Avdel jî disa bi dest û guhên xwe her dera kakas guhdar dike. Dibêje bi tenê qusireke hespê te heye. Di firlikên wî de kezî hene. Ez ê wan jî derxim ku bila hespê te baş bibaze. Gazî çend kesên dest û pê dikin, ling û serê kakas hişke hişk girê didin, mela jî bêrîka xwe kêrika xwe derdixe û bi wê keziyan derdixe û xwe yê tijî birîna dike. Dibêje de xêrekî hespê xwe bibînî. Ji wê rojê şûndatir êdî kakas nayê zeftkirin, balîfa ew tîne, di pêşbarkan de ew yekemîn e, li ber def û zirnê reqiskar e. Ji zimanê zezê jî fehm dike. Hemû der û dor heyranê kakas in. Hespekî bi nav û deng e. Tiştê balkêş, hin jin dema ku li ber zarên xwe şa dibin, bi şîrîniyan bi navê wî bangî zarê xwe dikin. Dibêjin kakasê min. Rojekê Zezê ne li mal e. Kakas di çayîra bintara gund de sirkê de ye. Xilorîk dibare. Ji xortekî malbatê diçe kakas bîne. Lê kurê xwe dikuje nayne. Lê siwar dibe. Di wê hewayê de bi saetan dibezîne. Westiyayî westiyayî av dide û tîne bi şil şil dixe tewlê. Dema ku Zezê tê mal û diçe teseliya Kakas dike, dibîne çi? Kakas erdê ye ranabe û aliyekî wî kişiye ye. Bi zelûl zelûl li Zezê dinêre. Jê re dibêje mal xerab. Tu li ku mayî? Zezê bangî malbatê dike. Mele av deltînin. Lê tiştekî mele bike tune. Sibetirê dibin Qersê ba beytarê leşkeriyê. Lê ew jî dibêje tiştekî ez bikim tune. Ev hespê eşp e. Zezê ji dîzgîna hespê xwe kaş dike û ber bi gund rê dikeve. Kakasê ku Hesp jê re nedibeziyan nikare bimeşe. Dilê Zezê xerab dibe, digrî. Kakas fehm dike, bi ber xwe dikeve. Li bin tara gund erdê dikeve, êdî ranabe. Apê Zezê dema ku hate vê dera çîrokê kelogirî bû. Zimanê wî negeriya, giriya. Got, kes tune bû. Ez têra dilê xwe ser kakasta giriyam. Ji bo rewar nedirînin, nexwin, dixwaze cendekê kakasê xwe çehl bike. Diçe gund çend hevalên xwe qazme û mera tîne. Lê dinêre ku hin zaliman hatine û guhên kakas jê kirine. Û bi girî got, Ez hê jî 65 sala şûnda dema ku bi erebê ji wir re derbas dibim, dizvirim û dinêrim. Gelo hestiyên kakasê min derketine li ser rûyê erdê?